باز دفرم سر ولا گر شهید ببه رادیوی دنگی گل دنگی توی هاواتیا جناب دانشیان رادیو دنگی گلدن باش گودارین هجای رو 26 ترمه 2024 این لبروکسل ساعت نه اعلام دیده امنو چین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آبویا بله گودارین جا بالافرین دولتا ترک گنده بوکریسکان بمب باران کرن بالافرین شهرین دولتا ترک آخر کر ایریشن خوین داگیر کریه بین haber رسر خاکا باشوی کردستانه ولدی جگرلین آزادی کردستان دومینه ده چارچوب ایریشن خوین داگیر کریه ده بالافرین شهرین دولتا ترک آفاشیست شویدن گنده بوکریسکان یه بنار قندیل بدجواری بمب باران کرن هفسرو که شارداری بنار قندیل ده شهر ابراهیم تکیلدار بمب بارانه جاجان ساروج نیسر راگاند کو بالافرین شهرین دولتا ترک دو جاران سر یک گنده بوکریسکان یه بنار قندیل بمب باران کریه لگوری آگاهیم به دست کتنه ده بمب بارانه ده تو زیان جانی چینه بونه و حتی هاجی دنگ بالافرین دولتا ترک و نظمی لسر دویر دفرن ده بهیستن ارتشا ترکا داگیر کرو چتین ویل کانتون افرین شهبای 15 گوند توپاران کرن ارتشا ترکا داگیر کرو چتین و گونده شوارقا مرناز مالکی تاتمرش منخ ایندقنه بلونی شیخ ایسا هربل اومهوش تلمدق تلچاچان شعاله و تلرحال ال کانتون افرین شهبای توپاران کرن لسر کانتون لبو تفگر بالافرین کشفی و ین بی مروف هیه توپاران لسر وان گوندان با آوائی که دم دوام دکه آگاهین تکیلدار زراران به دست نکتنه لگوری مدیا عراقی جی دوه بشه بارگه ها این اساد به 4 موشکان هاتیه بمب باران کرن همان چافکانی راگاند کو موشک نیزی بارگه کتنه او پشت بویره لیکولین هاتیه دست پیکرن تیگوتن در جمع ایریش ده تشتک بکسین هاتیه سناتور فرانسی جبو بچن ایمرالیه لبندا برسوا ترکیه ما چما دترسن سناتور فرانسی پاسکال سوالدالی بریانها جبو هفدیتین بریبر عبدالله جلان ره سری وزارت عدالت یا ترک دا و پرسا ما ترکیه چما دترسکر و گود دوی عبدالله جلان آزاد ببه سناتور پاسکال سوالدالی دربار سرلدان ده جان فراغوی گود 25 سالن عبدالله جلان دگرتگی ده و زیدتری 3 سالن آگاهی جنایی گرتن روشا تندرسی سیاوی چاویا آگاهی مجه تونه دستورنای داین کو بو مالبات و پارێزerên xwe re hevdîtine bike û digirtîgehê de dimîne ji ber vê yekê daxwaza min a hevdîtine beriya her tiştî însiyatîfeke însaniye Senator Salval Dalî got Abdullah Öcalan girtiyeke ji rêzhenîne di müzakereyên ji bo agirbez û bidawîkirina pevçûnan de roleke sereke lîst ji ber ku ev nabênkar e ne rastê ku ev digirtîgehê de bimîne Birêz Öcalan tundiyê û şer red dike daxwaza pirsgirêka Kurd biriye siyasi û diplomatik bê çareser kirin ez jî helwesta dewleta Tirk alî hemberî Abdullah Öcalan bihêrsim ji ber vê yekê ez dixwazim malbat heval parêzer û weke nûnerê hilbijartî em bên agahdar kirin divê em rewşa wî ya tenduristiyê mercên ku ew tê de tê girtin û bi kîjan astengiyan re rûbrûye nizanin ji bo vê jî min serlêdan kir û ez ji hevdîtinê re amade me Senator Saval Dalî got Tirkiye peymana nav netewîya mafê mirovan bin pê dike rêgezên netewên yekbûyên qaydeyên Nelson Mandalê bin pê dike Tirkiye sucan dike û divê nê qebûl kirin û werê şermezar kirin Girtiye nexweş Zenger piştî taluqkirina 4 caran du hate berdan. Girtiye nexweş Ahmet Zenger su 1 sal şûn de hate berdan. Ahmet Zenger 63 saliye di sala 1993 de li gundê Xirabe Şerf yê navçeya Şirnex hezexê hate binçavkirin. Dadgeha Ewlekariya Dewletê bi bahaneya xirakirina yekîtî û tevaya dewletê Zenger bi cezayê müebbetê cezakir û piştî su 1 salan hate berdan. Malbat û hevalên Zenger li ber girtîgeha Espiya Tipalê em pêşwazî kirin. Ahmet Zenger ji ber ferskirina poşmaniyê qebûl nedikir 4 caran tahliyeyê wê hatiye asten kirin.
Şandiya Dem Parti û HDP li Hewlêrê Şandiya Dem Parti û HDP ji parlamenter Newroz Uysal parlamenter Gürcan Kaçmaz nûnerên HDP yên li Herêma Kurdistanê Hikmet Hatip û Sıtkı Parlaka pekti. Şandiya Dem Parti û HDP li paytaxta Başûrê Kurdistanê Hewlêrê serdana Tevgera Civaka Demokratîka Kurdistanê Yekîtiya Parlamenterên Kurdistanê û desteya jinên azad kir. Devlîtinan da rojevên li Başûrê Kurdistanê êrişa Dewleta Tirkiya dagirkeriyê aloziyên civakî û rewşa Bakurê Kurdistanê hate kirin. Şandiyê Balkşan ser têcida girankiriya li ser Rêber Abdullah Öcalan û got ev pirsgirêka hemû Kurdan e têcît bengiha şerê qirêjê Dewleta Tirkiye û desthilatdariya KP'ye. Şikandina têcîtê azadiya fîzîkî ya Rêber Öcalan ve hemû pirsgirêkên li Kurdistan û Herêmê çareser bike. Piştî û aliyan jî serdanê erênî nirxandin û diyarkirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Öcalan pirsgirêk neyên çareser kirin. Serdanên Şandiyê li Hewlêr û Silêmaniyê dewam dike. Rapora Colemêrgê îradeya Kurdan tunetê hesibandin. İhade Colemêrgê derbarê bûyerê piştî ku desthilatdariya peyvîra hevşardarê Colemêrgê Mehmet Sıdık Akış û girtina wî raporeke amade kir û du ji raya giştî eşkere kir. Li destpêkê de hevseroka İhade Colemêrgê Sibel Çapraz axivî got tayînkirina qayûman biryareke siyasî û nehukukî ye. Wezareta Karê Hundur Mafê Akış bin pêkir û ew jî azadî û bêpar hişt. Ev jî derbeyek li dijî vîna gele. Pişre hevseroka giştiya İhaderen keskin axivê got di ser tayînkirina qayûm re pênc diroj derbas bûne. Dewlet di qespkirina îradeya Kurdan de ısrar dike û şaredarî jî desteser kiriye. Em hemû weke rehîn dijîn li gel vê yekê jî em têkoşîna xwe didomînin. Piştî axaftina Eren Keskin hevseroka İhade Colemêrgê Sibel Çapraz rapor eşkere kir û diyar kir ku ji sala 2016 û ver ve tayînkirina qayûman dewam dike. Çapraz anî ziman ku AKP di hilbijartinê de wenda kir li ser li lîstikên siyasî da û bi qayûm darbe kir. Piştî qayûm tayînê şaredarî hat kirin li bajêr çalakî û civîn hatin qedexe kirin û polîsan bi gaz û zextê müdaxaleyî çalakiyan kirin. Parlamenter û rojnamavan jî ji ber vê müdaxaleya hovanê mexdûr bûn. Di êrişa polîsan de tiliya vekîlê Colemêrgê Wezîr Parlak şikestin. Sibel Çapraz herî dawî got tayînkirina qayûm encama zihniyeta derbekar re û ne tenê li dijî vîna gelê Colemêrgê hewdana xespkirina vîna tevaya gelên Tirkiyeyê. Divê demil de ji vê sepana li dijî demokrasiyê vegerin. Divê bi lezgînî pirsgirêka Kurd biriyên aştiyane û demokratîk were çareser kirin. Hevseroka Giştiya Dem Parti Tülay Hatimoğulları di çarçoya kampanyanan û adaletê de axivî got em ê dengê aştî û adalêtê bilind bikin. Tülay Hatimoğulları li eywaneke dawetê ya li navçeya bazî dagiriyê tevlî civîna gel bû. Ji bilî parlamenter û hevşaredaran gelek welatî beşdarî civînê bûn. Hatimoğulları binçavkirina stranbêjên ku duh serê sibê di dawetê de hatine binçavkirin şermezarkirê got ev negirtinek ji rêzeyê plankiriye. Ji ber ku navnîşanên malan di destê wan de hebûn û yek bi yek li deriyên cîranan xistine. Zava û malbata wan jî hatine girtin. Vê desthilatdariya aqilê xwe xwariye û bi bihaneyên pûç û arzan davêje ser dawatan. Dixwaze Kurdan mahkûmê tarîtiyê bike. Hatimoğulları diyar kir ku ev li bajarê Ehmedê Xanî ne û got kampanyaya meya nan û adaletê li her derî welat bidin destpêkirin li Ege, Marmara û Anatolya û Çukurovayê teva. Em ê bi kesên kaxizan kom dikin teqewîdan mamosteyên ku tayîna wan nayê çêkirin û hemû bindestan re werin cemhev. Ev desthilatdariya ceberût ji bo armanca xwe gel xizan dike. Divê polîtîqeya şer were terk kirin û di çarçoya polîtîkeyên aştîxwaz de aboriya başkirina jiyana hemwelatiyan bikin pratîkê de. Hatimoğulları herî dawî got nan û adalet girêdayî hevin û girîngên em bank li gelê Tirkiyeyê dikin divê herkes ji şer re bêjêrina ev desthilatdarî û dewlet gelan bi hev dide şerkirin û keda gelan dixwe. Ji bo ku ev pêkanînên antîdemokratîk bi dawî bibin divê em dengê xwe bilind bikin.
Di nöbeta dijî desteserkirinê de xıyaneta PDK te şermezarkirin nöbeta hêzên ket aştî û demokrasiyê li navçeya İstanbul Beyoğlu li qada Şîşxanê du roja 44 de dewam dike. Ji ber li welatiyên ku her roj hejmara wan zêde dibe û tevlî çalakiyê dibin duh ji rêveberên partiyên siyasî, sendika sasî û dezgehan tevlî çalakiyê bûn. Welatiyan tişortên li ser qayûn bicehime li xwe kirin û dest bi çalakiyê kirin. Di civîna duh de ji dayîkên aştiyê Sabiha Bozan axivî diyar kir ku li silatariya AKP û MHP vîna gelê Kurd nasnakê û got gelê Kurd tercîha xwe kir. Mehmet Sıdık Akış hilbijart li de silatariya AKP MHP vîna gelê xes kiriye ne tenê de hilbijartinan de li tûk xadan gelê Kurd nasnake. Bozan Balkşan ser êrişên dagirkeriya li ser başûrê Kurdistanê û got em bank li PDK dikin divê düzütürün demê de dev ji xeta xıyanetê berde. Pişre endama DPP Mehmet Reşit İnci ji axivî û destşan kir ku gelê Kurd sed salan dijî faşîzmê têkoşînê dike û got destilata AKP û MHP demokrasiyê manipüle dike em heta dawiyê li dijî vê siyasetê têkoşînê bike. Îro jî êrişî herêma başûr kirine û dixwazin herêmê dagir bikin. Mixabin PDK bûye parçeyek ji dagirkeriya û xıyanetê li gelê Kurd dike. Hevseroka Dem Partiya Bağcılarê Nurettin Varlık ji axivî got gelê Kurd dostên wan her tim li dijî zalim û zordestan têkoşîn kirine. Em ê li dijî şerê tûnekirine li dijî tecît û qayûman berxwe bidin. Cenazeyê Şervanê Qesedê Beşar Hawaz El-Fadil bi merasimeke hat veşartin. Şervanê Qesedê Beşar Hawaz El-Fadil di 24 Tirmeyê de di dema li ser erka xwe bû şehîd bû. Piştî rêzgirtina li şahîdgeha Bajêr rêveberê Meclisa Malbatên Şêdana Tilhemisê Xalid El-Naif axivî û balşanser berxwedana gelên Herêma Bakur û Şatê Sûriyê ya li dijî êriş û planên dewleta Tirko dagirker û got gelê Kurd ji bo parastina azadî xweserî û rûmeta xwe şehadetê pîroz dike. Ew gel hêjayî serkeftinê û wê bi ser bikeve. Ji fermandarên Qesedê Mihyettin Dêrîk ji axivî û soza berxwedana diriya şehîdan de dûware kir. Pişre wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê wê hat kirin. Cenazeyê şehîd bi duruşum û tilîliyan hate veşartin. 6 kesên ku li ber stranê Kurdî govend girêdan hatiye bin çavkirin navçeya Agirî Bazdê duh bi şev polîsan di dema davetê davetin ser eywana davetê xwediyê eywana davetê Alî Boran, müzisyen Şanol Aktar, birayê wê Onur Aktar û kameraman Abdullah Kebuda girtin çavande. Polisan 6 kes bir müdüriyeta polisan û heta sibehê li müdüriyetê hiştin û serê sibehî berdan. Polîsên dewletatik serê sibehê jî li navçeya avêtên Sergelek Malan û Gökhan Razaoğlu, Seyit İbrahim Yardımcı, Okan Sekirden û du welatiyên ku navê wan nehat zanîn ji İstanbulê jî Mutlucan Sekirden jî di nav de 6 kes girtin bin çavande. Hat diyarkirin ku kesên hatine bin çavkirin ji ber ku beriya du hefteyan bi cilên herêmî tevlî dawetekê bûne û du govendê de lîstîne bu propagandaya rêxistinê kirine têne sujdar kirin. Li Mêrdînê ji ber artşer kirin du kez mirin hat diyar kirin ku li gundê Çelebiyanî girêdayî geliyê Xursê yê navçeya Mêrdîn Qoserê ji ber erd dijminatî di navbera du malbatan de hebû. Nîqaşa du jî ji ber erd çêbû du malbatan şer kirin de encama şerê bi çek de Şakir Aslan û Aslan Aslan hatine kuştin û sê kes jî birîndar bûne. Piştî müdaxaleya cernirmeyan birîndar û kesên hatine kuştin rakirine nexweşxaneya Qoserê û nexweşxaneya Mêrdînê. Cendirmeyan gund dorpêç kirin ketin û derketina gund qedexe kirin û hişyarî dan welatiyan ku ji malên xwe dernekevin. Belek odan jemen çên serîsî bi pêşkêş kirin ana xatirê we din baş.